Xêr hatî. Çawa nî? Te baş î? Kêfa te ye? Te baş? Em jî îro hatine vê malê ji ber hemla Tevgera Azadiya Jinê di Êzidî dest pê kiribû berî nuha jî û nuha dîsa Ji ber wê hemlê dîsa ev serokatî peyam şandibû ji me re berî nuha. Dîsa weka hemla tajê dest pê kiribû ji ber peyama serok îro jî dîsa ji ber fikrê serokatî Em bidine naskirin, go bixwîne û bide xwendin. Em jî îro li mala digerin. Em vê diyarî hîdayetê kin, bixwîne û bide xwendin. Ji ber berî fermanê jî serokatî Êzidîtayê û Çiyayê Şingalê fikirî bû nêva çar dîwara de. Ev 26 sal temam bûne li zîndanê de. Bes li wê zîndanê de hesabê Êzidiya kir. Fermana ku bi ser me de hat şagirtê xwe me veşandin. Û em jî destxweşiyê lê dikin û em jî azadiya wî dixwazin. Wele bi kêfxweş bûn bi hatina wan û vê nama bîn mala me û em vê kongira danzdemîn jî li hemû şervanê di azadiyê pîroz dikin û di gelê me û di serokatî û îşella a xêr û xweşiyê bê ser miletê me hemî û a Azadkirina serokatî bê. Em bi we gelek kêfxweş bûn nêv miletê xwe digerihên û hûn agahiyê denê te vê namê û ser xêrê bi dîsa kongira wan û spasiya we jî dikim. Serokatiyê berê hemla tazê dest pê kiribû berî niha. Em hêvî dikine dilê we be û fikrê serokatî bixwînin û bidine xwendin. Yanî hûn ê xwendin û hevalê xwe jî dine xwendin. Ev hemle ji aliyê tajê ve hatiye destpêkirin. Rêbertî bixwîne û bide xwendin hatiye destpêkirin û wisa di nav mala de bela dibe. Îro jî di mala me hadir bûn di bin navê vê hemleyê de û ev vê hemleyê dine meşandin. Em jî pir kêfxweş bûn ke ev hemle tête meşandin. Ev hemleya ke Rêbertî bixwîne û bide xwendin. Ji ber ku pêwîst e em bêjin fikir û felsefê Rêber Apo li her derî jî bête belakirin. Em bêjin me fikir û felsefe Rêber Apo me nas kir û em bêjin me xwend lazim e em derdorê xwe jî em bêjin pê bihesinin û ew jî bixwînin û bidine xwendin jî. Ji ber wê jî em gelek kêfxweş in ev hemleyeke nuha tajê dest pê kirî û daye meşandin. Belê îro em wek Meclisa Tajiya Jina Serdeştê em li serdaniya mala dikin ji ber nama a Rêbertî bixwende û bide xwendin. Li cem me jî ev nama ji we re anîm dina a mala. Em hîvî dikin hûn bixwendin û hûn bidina a derdora xwe jî. Hatina we ser çava. Em gelek kêfxweş in vê hatina we û vê nama we daye me û em dîm kar bin û û dîm berdewam bin. Ser çavê me Ser çavê Ser çavê Roja we bi xêr. Cihê asayîşê, navenda asayîşê Serdeştê ne. Ev weka naverokê de peyama serokatî ne. Em belava dikin li mala me got em bibine navenda xwe asayîşê jî û gelek tişt tê de têne diyarkirin û li ser Derwêşê Evdî re jî gelek tişt têne diyarkirin. Û em kêfxweş dibin berî nuha jî namika wî ji me re hatibû her tiştekî wî ji me re hat weka serbilindayekê ye ji me re vî em. Van dibêjin bixwendin û bidine xwendin jî. Bixwendin û derdora xwe jî bidine fêhmkirin. Da asayîşê em ê yekê ji van weka kena diyarî ji Em jî spasiya we dikin hûn dayikê me. Li wê derê jî bi Êzidîtayê, bi Êzidiya difikire û berî fermanê jî ez bawer dikim gotibû fermanekê bi serê Êzidiyayê. Pê ve herin gotibû şagirtên xwe bi Êzidiya ve herin. Bes dîsa dijmin pêşiya wan kir nehişt û ji wê fermanê û heta nuha jî piştgiriya me dike fikrê serokatî. Li vir de name şandiye gotiye bixwîne û bide xwendin. Tevgera jinê Êzidî jî tevgera jinê Êzidî jî dest pê kiriye em li mala bela dikin. Mala me dayê em dibêjin bixwende jî û bide hevalê xwe jî pê bide fêhmkirin vê namê. Nameka gelek ya ji me re ji fikrê me re a baş e. Li wê namê de em xwe zane bikin, em xwe rêxistin bikin, em xwe ji fermana biparêzin. Em Êzidî bibne yek. Em Êzidî bibne yek, em tifaqeke xwe çê bikin, em hêza xwe xurt bikin, em piştgiriya zarokên xwe bikin. Em hêvî dikin miletê me jî li axa xwe vegere ê ji derveyî Şingalê bêne ser axa xwe. Ciyekî me nîne xêr çiyayê Şingalê. Li vir de em yek û do bigirin, em ê pê bi qewet bin, pê bi hêz bin. Yeke me nikare. Heke herekê ji me li derekê be, heçî bi vê wê ê destê xwe ke nêv me û me jê qut ke. Her her çara bi yekî re ye, her pêncayî bi yekî re ye, her dehayî bi hizbekî re ye. Em hêvî dikin Êzidî hemû bibine destek, dilek, tifaq.